Hev ciyanî yan bi hev re yek ciyan bike ne yanî ez herim têkevim kufir heta merî kafir ji min razî be û ne lazim ew kesî kafir bibe misliman heta jê razî bim yanî ser hebûnî wî. Belê eger bûye misliman dibe birayê min bi ol eger nebûye misliman dibe ez wî qebûl bikim li ser wê axê ez ciyan dikim. Da min nêv min wî de ehdek heye sozek heye wekî hidnî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û Yehûda. Baş e. Eva ye. Yanî olî wî ji wî re heye, olî min ji min re heye. Yanî şirkî û kufrî wî ji wî re heye û tewhîdî min û cezayî min ji min re heye. Bes murşid Xiznewî nerînek wî cewaz heye, yanî muxtelîf heye. Murşid Xiznewî çi derecek kufr û şirk û wesen heye tu dibînî serê govende girtiye û yanî bûyî pezî yan bûyî şivanî pez e û dimeşe. Çi derek kufr heye tu dibînî destpêkirina kes li ser we dere diştexile murşid murşido yan murşidko behsê we tişte dike. Kesî ji wî nexwestiye ha na lazim hew behs bike. Taban li îslam newaqid hene û murşido her deh naqid hanîne û bi rastî ketî wa deh naqda û heft mûbîqat heye murşido ketî wa heft mûbîqa heye. Hev ciyanî ne yanî însan têkeve kufir, ne yanî ez îronî salîbeke têkim îstîxe, ne yanî ez herim ez ez yanî tuqûsî olî kufir û muşrika bikim hetanî ser min razî be. Kesek ji wa muşrik û kafira bi rastî min nedîtiye. Yanî tiştek gotine wekî olî îslam negotine la îlahe illallah Muhammed Resulullah heta tu bêjî hola hola tawîsî melek ku tu wê paçe bavê jî neçûne yanî kesên kenîseyê nedîtiye hatî li mizgefte û pesnî mizgeft daya pesnî camî daya û û negotiye yanî tiştî xweş ser pêxember aleyhî selatu weselam negotine tu kesek ji wan negotiye illa murşido tene tu dibînî destpêkirina kes dere we dere û gotinî kufr û şirk dibêje û nêv xelkê da belav dike.